خراتی پیشە نەخشاندنە دارانە. مرۆڤان ji demên kevin de dar ji bo berdewamkirina jiyana xwe bikaranîne. Ev bikaranîn bi demê re estetîkek, bi xwe re aniye û pîşeya xratî derketiye horê. Namim İbrahim e, soyadım İmrak'a. Em bir 12 sala dikim. Bir işhaneki. 8 sala Gazi Mahallesi'nde mi? 8 sala me bir dükkanı vekiriye. Yani Gazi Mahallesi'nde. Avdici hemen Nurtepe bir. Ama mağaza işi dikira. Em deri içi dikin. Malzeme mette usu medefeş mi? Em parçalamış dikin. Kod dikin. Ve hamika toplamış dikin. Avtuş dikin. Dibin jure PVC dikin, PVC. Dara cam kat dikin, 2 metre, 5 santim dikin. Hemi dikin, çakmış dikin. Van makine de derkevin, makine avtış da derkevin. Ondan sonra cimabıha. Hemi kakut dikin, tela çakmış dikin. Çakmış dikin, pres dikin. Yani medefe romalte, medefe 8, medefe 2 santimte. Van Kastamonu teşmere. Kastamonu teşmere direkt. Emla parçalamışdı ki, düven jüri toplamışdı ki, ondan sonra montajı. Darên ku bi mekîneyan hatine birîn, di hinek qonaxan re derbas dibe û amûrên darî têne çêkirin. Pîşeya çêkirina vî karî xiratiye û yê ku vî karî jî dike bi navê xirat tê binavkirin. Dîroka amûrên di pîşeya xiratî de têne bikaranîn, heta beriya zayînê diçe. Em cê razandinê çêdikin, cê xwarina çêdikin, xwarina masa. Ondan sonra oda zarika çêdikin, ya zarika. Em oda av tişte çêdikin, dolaba pilava çêdikin, em deriya çêdikin, yê oda, yê mutfaqa, camlê. Yani çi lazım bir daire ki de hemi kulüm şartı dاره. Yani daire ki de çi lazım bir mobil ve alakalı çi hebise hemi lazım ha. Dîroka bikaranîna van amûran digihêje dîroka mirovahiyê. Bi pêşveçûyîna mirovahiyê re pîşeya xiratiyê jî pêş diçe û dibe pîşeyeke gelekî giring. Di jiyana mirovan de gelek amûrên ku têne bikaranîn, di xiratxaneyan de bi destê xiratan têne çêkirin. Bi pêşveçûyîna teknolojiyê re di karê xiratiyê de karê destan cê xwe ji teknîkê re hiliştiye. Em dar bixwazin, dar şmerete. Yani dar mazin te. Em la hemîka dibrin. Makine me heye ya birini, xîzar heye. Makine yü düzeltme heye, kalınlık heye. Makine çektirme heye. Gaş mera avlete. Em dixin makine avteş de. Van hemîka boylamış dikin. Dibin ceyvan. Makine dibrin. Ye dara, ye deriya. Ye deriya dibin. Hemîka penç em dibrin. Panel van basmış dikin. Panel van basmış dikin. Panel bogaman basmış kira. Ma basmış kiram dixin presi de. Ama presi bi xisa presi de gem dibe. Tutkalı da. Tutkalı gav gem dibe em tenin gönyeleme. Bir makinede gönyelmiş dibe. Ondan sonra gönyelmiş bir hem dibin jüri. O makine jüri PVC makinesi. Hem dibin ondan sonra PVC dikin. PVC dikin için dükkana uğra. Ama üstüne kaplamış dikin. Gama kaplamış ki hem dibin model müşteriye. Hem müşteriye teslim dikin, monta dikin. Kolas. Êdî amûr û mobilyayên jiyana me ya rojane zûtir di qonaxên wekî birîn, rûkirin û montajkirinê de derbas dibe û dikeve xizmeta mirovan. Berê ev kar bi kedeke mezin bi destê xiratan dihate kirin. Lê îro êdî bi teknîkên pêşketî di demên kin de bi hejmarên mezin amûr têne çêkirin.